Sıla futbol hezno. İra meqala buyerî kupayê bikin. Behnedoanên sê deqeyên ku di her nîvaka maçên de tên dayîn pir hatin nîqaşkirin. FIFA vê yekê ji bo hevayayê germ û tendurustiya lîstikwanan diparêze. Lê gelek ez dibêjin ev kar bûmîna navbera reklamê, rîtma maçê xera dike. Tevhîn rahênêr wekî navbera tahtîkê bikartînin. Rahênêrê Belçikayê Rudi Garcia anî ziman ku ev van bi newedanan bêtir wekî navbera tahtîkan dibîne. Ne wekî navberan hênikbûnê. Di rojeva rahênêran de bûyerê herî tund piştî maçekê ji kar avêtine. Rahênêrê Tunîsê Sabri Lamûç piştî ku maça Swêdê 5-1 wenda kir hat şandin. Ûluşûna wî her we nerahat. Ev yek krîza herî mezina rahêneriyê ye ku heta niha de vê turnuvayê de çêbûye. Rojeva nav qadê ji bo favoryan niha zahmeteke ye. Beramberbûna İspanyayê 0-0 bi giravên qeybîrdiyê rêbû û sürprîzek mezin bû. Giravên qeybîrdiyê di maça xwe ya yekema Kupaya Cîhanê de rê neda ku İspanyayê favorî golek jî bavêje. Vê yekê li dijî kesên ku digotin formata bi 48 tîman tê maçên ji hêla futbolê qas bîne, rojevekî berovajî ava kir. Tîmên biçûk nebûn pareyên hêsan. Hêvaya giştî. Di rojên yekem ên Kupaya Cîhanê de tiştên ku herî zêde tên axaftin evin. Nîqaşa navbera avê berxwedanan tîmên biçûk zehmetiya da diyarkirin favoriyan. Ji kar avêtina rahênerê Tunîsê derketina dijwar ya stêrke. Wekî Mbappe, Haaland û Messi ya ji bo turnuvayê. Belê futbol hezno. Ev videoya me ji qediya. Videoyek dinê de em hevdû bibînin.